Armanca me li serdana îro bo baregeha Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê gengeşekirina gelek mijarên siyasî yê ku girêdayî raperîna li Îranê bi giştî û Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî û her wisa pêk guharîna hin zanyariyan yê ku girêdayî rewşa tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê jî. Li ber vê ku em wek Hizba Demokrata Kurdistana Îranê gelek pêdagirî dikin li ser têkiliyên navbera hemû hêz û aliyên siyasî girêdayî tevgera neteweyî ya Kurdistanê li her parçeyekî Kurdistanê. Bi taybetî jî ewa ku em dibînin divê raperîna li Rojhilatê Kurdistanê hemû hêz û aliyên netewî yê niştîmanî Kurda li her parçeyekî Kurdistanê piştgirî dane bo vê raperîna li Rojhilatê Kurdistanê û her wiha bi boneyên cida cida piştgirî dane xebata Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Li ber vê girîngiyê bû me jî şanda Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bi serperestiya birêz Kak Xalid Ezîzî berdevkê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê serdana Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê kir hem wekû spas û pêzanînek li vê helwêstên Encumena Niştîmanî bo piştgiriya raperîna Rojhilatê Kurdistanê hem jî wekû pêdagirîkirin li ser berdewamiya van peywendî û harîkariyên ku hewce ye di navbera hêz û aliyên Kurdî de hebin wekû yek gotariyekî. Li ser van mijarê han goftugo ve gengeşên gelek balkêş hatin kirin li ser raperîna Rojhilatê Kurdistanê, li ser dîtingeha me bo siyaseta waqiî ya ku girêdayî bi mijarên navdewletî dibe yan yê herêmî dibe da ku bi berçavroniyê wisa em jî li ast berpirsatiya xwe de bikarin çand teamilekî waqiî bikin li gel hevkêşeyên herêmî yê navdewletî û bi taybetî jî ew e ku niha raperîna Rojhilatê Kurdistanê hember rejîma Komara Îslamî de em bawer in ew rejîma han girêdayî gelek hevkêşên herêmî ye jî. Li ber vê jî bi xweşî we yanî şanda ENKS'ê jî pêşwaziyekî germ kirin ve gelek zanyariyên balkêş we bi ruha birayetinî û tebayî ser van meselehan em ê niha vê de jî her wisa berdewam bin.